Hı. Hı. Zamanında zamanı avloti vasıta araba, taksi, kamyon tine bun. İpek yolu da deve, at, katır, kervan. Bazırgan başı ki malan bejin Türkiye'de ve Halevi. Vateko ev zaman jî av satın bun. Baraj, maraj, akmak, nehir, mehir tine bun. Çöle Arabistan'da, çöle Suriye'de, vateko Çin. Av tine müddet ki bir av bin. Kervan başı diçin ko kuyu ki kuyuya avel ve heye. Valla ben va kuyu liver heye. Em liver av jivi kuyu yani hemen bukun hemen birine hayvanı xon. Kuyu jî nêzîkê 30 metre kûr e. Hep şerîtê girê din, yekî girê din, o bardine binê bîrê. Bardine binê bîrê watê ku çe xwarê satılê wî jî pêrê ku av ew ince av bûyî şerîtê bide wanê hevalê xwe jorê wê bikişînin heywanê xwe av din ince paşî wî jî derîn. Çe binê avê li wê li binê avê yeke ye. Bi milê wî digre şerîtê wî diqetîne wî dibe baxwe. Binê wî bîrê şikeftekî ayrîye ye û viyê ku ji bazirganê xwe re av tîne jêrê dibe arkadaşım var evir. Sorîkî min heye. Dibe ez ê ji te pirs bikim. Ku te vî soriyê deranî wala ez ê te jî derînim avê te jî derînim heta dixwazî av bibe. Watê ku te vî soriyê min dernanî wallahi te li vir derê dixenêqim te nahelim tu derkevir wê dinyayê tu herî. Dibe tamam. Ke bêje soriyê te çi ye bizanım. Ez jî qederê xwe. Dibe radibet binê şikeftê de du hev oda hene. Du hev qîz dertîne ji wê. Yek araba simsiyah, yek beyaz e, tam beyaz. Dibe ji van her duwek kîje delale. Watê tu bizanbî tu xilas bûyî. Tu nizanbî serê te li dikim. Ya Rabbi fethkir evê siyah e kömür gibi. Evê beyaz jî beyaz e mum gibi. Ez bêjim evê siyah delale wê bêje tu kor bûyî. Hebînî evê yanê çiqa reş e yanê çiqa beyaz e. Ez bêjim evê beyaz delale wê bêje ev yanê özellikê wî çi ye. Tereddüt ede dimîne. Dimîne xwîdan dide diwasta çaresiz dibe zamanê wî de watê zaro bûne ew jî wisa li hev ketine serdelaliyê û nedelaliyê heval kîwanê piçûk hebe gotiye ya çi münaqişe dikin mehbûb ew e ku dil dihebîne. Kimin kalbi kimi istiyorsa güzel olur. Radibe ew dikeve bîrê wî dibe ne ev delale ne ev mehbûb ew e ku dil dihebîne. Kî bikî şerîn be ew delale. Awla dibe tu xilas bûyî bi te efû kir avê wî wî jî dertîne û xilas. Tamam. Çok uzun şeyler vardı. Ben bugün hastayım. Yok burada. Size de bu